Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz Sûrê Tekwîr ayeta 25 de ferman kir got Estaizu billah. Wema huwe biqewli şeytanir-racîm. Ew ne gotina şeytanekî qewitî ye. Malûm e ew gotin Meqsed ji gotinê ev Qur'ana ha ye, ev wehy ye. Û muşrika jî zanîbûn şeytan çi ye. Gelo çawa wehy û şeytan werine cem hev? Ne mimkun e haşa. Ya ewil ji xwe evan însana, baweriya wan însana ji xwe bi wehyê tune bû. Ya di duwan jî evan însanê han Li nêzîkê Mekkê newalek hebû, hinek însan diçûne wê dirê û vedigeriyan digot me bi cina re xeber daye, me bi ewka re xeber daye, gotinê wan em ji we re dibêjin. Di zanna wan de ew haşa Cebraîl aleyhîsselam jî ewan cinnê ku yan jî wan şeytanê ku ewan însanê ku dixwestin ku însana bixapînin wanekê ji rê derxin ji te re bêjim diçûn digot em xebera ji wan dibihîsin evan jî digotin her hal de Muhammed aleyhîsselam jî ji wan şeytana ji wan cina yek ji wan ev xeberê han standiye û wî jî ji wan dizanîbûn. Ji bo vê yekê Rebbê Alem ev îdîa Qureyşiya ku di derheqê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de li hevdu edilandin cewaba wan da got wema huwe biqewli şeytanirrecîm ew ne gotina şeytanekî qewitî ye haşa. Ha fe eyne tezhebûn? Nexwe hûn bi ku ve diçin? Yanî hûn ê her ne bi kur ve. Rabbê Alemê dibêje ev qas ayetê han, ev qas delîlê han. Digel ku ev însanê ku ji te re bêjim aql û fikrî wî nakê hebe, em vêga me bêjin ji xwe Rabbê Alemê wê bêje. Yanî yanî ku ji xeynî qebûlkirina vî kelamî pêştir ti rêkî, ti çarekî nabîne. Yanê hûn binekê red dikin, hûn haşa hûn îftira li Xweda û pêxemberê wî dikin. Hûn dibêjin ev kîtaba han kîtabeke ku Muhammed aleyhîsselam li gora hişê xwe, aqilê xwe edilandiye li hevdu aniye û yan jî şi'r e. Van tewrê xwe hûn ê bi kur veherin. Yanê hûn çima hûn guh nadine pêxemberê Xweda? Feeyne tezhebûn? Qetade heye ew jî alimekî îslamê ye. Dibêje hûn ji dev ji vê xeber dana han gotina han ku gotina Xweda ye, ji teref Xweda ve hatiye û ev pêxember ku pêxemberê Xweda ye. Gelo rasttirîn ji vî pêxemberî, rasttirîn ji vê gotinê hene ku hûn dev ji vê diberdin hûn ê her ne bi kur ve Hûn çima vê riya heq û rast ku Rebbê Alemê gotiye Siratil Musteqîm e û hûn dev ji vê berdin hûn ê herin rê bi rêke bi kur ve. Îdî bi vê ayeta han Rebbê Alemê her wekî ji wan re wiha dibêje, yanî evan ev piştî va qas delîlê han yanî hûn ê bi kur ve herin ti Ti hêncet ne we hene ku hûn qebûl nekin. Ka ji delîlê xwe bînin. Ka mêjêrin yanî evan muşrikê hanekê ti qusûrê kêmasî ji Quranê re nedîtine. Bi tenê gotine yanî Muhammed aleyhîsselam li gora hişê xwe li hevdu edilan li hevdu aniye. Ev gotinê wî nakê ne. Haşa. Yan jî cinna şeytana jê re gotine. Baş e çawa gotinin ku ji destpêka însaniyetê Heta roja Pêxemberê me aleyhîselatu weselam. Behsa temamê eşîra, qewma, bûyera kiriye. Tiştê ku însan nizanin ji erd û asîman, binê erdê, serê erdê, asîmana fezayê. Behsa her tiştî dike. Behsa xeybê dike. Her wekî sûrê Rûm ku Rebbê alemê estaizu bi elif lam mîm gulibetî Rûm ku dema ku Rûm mexlûb bûne Rebbê alemê piştî zemanekî kin de ew ê xalib werin. Yanî ji pêşerojê xeber dide. Kîtabeke wiha ku behsa her tiştî dike gelo çawa ew ê haşa daraw be. Yani evan însanê han li hemberê vê kîtaba han gotina Quranê ti cewab nedîtine, nikaribûn cewaba xwe bidin, bersiva xwe bidin, aciz man. Ji ber ku aciz man yani evan însan tiştek negotin. Îca Rebbê Alem bêje fe eyne tezhebûn yanî hûn ê bi kur ve herin. Yani însanekî ku Aqilmend be piçek aqilî wî hebe, dema ku vê kitaba han bixwîne ew ê bizanibe ku yanî ev ne kitaba Rebbê Alemê. Ji xwe gelek însana hinek ayetê Xweda bihîstin û îman anîn. Ferz kim Necaşî te dît ayetê Quranê dema ku Hezretî Cafer jê re dixwîne pêre pêre hêztir ji çavê wî tên. Dibêje wellahî ew Ev gotinê ku tu dibêjî û gotinê ku ji Îsa aleyhîsselam re hatine, yanî ji te re bêjim ti ferq tune ji her du ji eynî kaniyê derketibûne, deribûne. Yani ev ev kaniya van ekê eynî yanî ne kanîne cihê cihê ne. Îdî ey ewan însanê ku xwedî aqil in, aqilmend in, ka ji xwe re li vê dinyayê meyzênin, Rebbê alemê ji te re bêjim ev ev kaînata hay ku çêkiriye tevek em bêjin berçavka wênekê ku hûn bibîne heqîqetê di vê Quranê de veşartiye. Ev Quran ev Quran hîkmeta kaînatê nîşanî we dide. Hûn rabin evan senemê ku we bi destê xwe çêkiriye û ji te re bêjim hûn ji wan re hûn evdîtiyê dikin û ji wan tişta dixwazin. Fe eyne tezhebûn. Îdî hûn ê bi kur ve herin. Ev xîtaba han xîtaba bi însanê îro re îro re jî. Însanê îro jî. Em ji wan re jî dibêjin fe eyne tezhebûn. Hûn bi kur ve diçin. Yanî piştî ku Rebbê Alem ev dînê han, ev kîtaba han, ev riya han nîşanê me daye, nîşanê we daye, hûn rabin pey rêne batil, rêne batil ve, rêşne batil ve, fikr û bawerîne batil ve hûn dimeşin. Fe eyne tedhebûn, bi kur ve diçin? Tu dimêjî mêrik Perê xwe er weke em bêjine ev berçavka hespa heye. Tê berçavka hespa dema ku tu didî ber çavê hespa, hesp ber ku her cî dibîne ji bo xwe ku pêşiya xwe bibîne cîkî nebîne wê berçavkê dine ber çavê wan ekê. Ca însaniyet jî berçavka hespê daye ber çavê xwe heman li dora xwe nanêre. Helbikî Rebbê alemê ev berçavka heqîqetê ku Quran e Ku hîdayet e, furqan e, ji însana re şandiye. Dema ku tu wê berçavkê tu bidî ber çavê xwe, tu kaînatê, însaniyetê tu bi şeklekekî dî, rengekî dî dibînê. Ji bo wê Rebbê Alemîn dibêje, În huwe îlla zikrun lil alemîn. Ew ji mirovan re her şîret û ronahî ye ev kîtaba han. Limen şae minkum en yesteqîm. Ji nav We ji bo kesê ku bixwaze ku rastî û duristî rast rast û durist bike, ji bo wan însana ev zikra han, ev Qur'ana han, ev kîtaba han ji bo temamê însaniyet e. Kî bixwaze, kî ku bixwaze xwe rast û durist bike, ev kîtab ji bo wî nakê şîret e, we'ez e, ders e. Werin guh bidine vê şîreta han. Werin guh bidine vê Qur'ana han ey însaniyet, merevin ji vê Qur'anê. Win weke wî nexweşê ku ji dermanê xwe direve, weke wî nexweşê ku ji textorê xwe, ji tebîbê xwe direve, win weke wî nakê ne ku însan her wekî ayeta dibê bi keennehum humurun mustenfiretun ferret min qeswere. Her wekî haşa, haşayê min huzûr, weke wan Kerê berî go ji şêra direvin çawa direvin însaniyet jî ji Quranê direve. Yanî haşa we kella yanî weke weke wan muşrikê Mekkê go. Nedixwestin ku em bêjin hefsarê xwe bidine Xweda û em bêjin yanî azad bin ji her tiştî. Însaniyet jî îro wiha ye. Naxwazin ku bi cîkî ve girêdayî bin. Dixwazin ku nefsa wa çi ji wa re bêje, ji te re bêjim bi ya wê bikin. Mixabin. Mixabin îro Misliman jî ketine vî halî de. Mixabin îro ku em ketine bin bin tesîra nefsa xwe, xweşî û lezetê dinyayê me xapandiye. Ewan însanê ku berê ji bo ji bo xizmeta Îslamê baz didan, ji bo xizmetê şev û rojê xwe dikirine yek, ji wan re xew tune bû, rawestandin tune bû. Dixebitîn tu dimeyzîne îro li gor ewka nefsa xwe ji bo werîsê xwe qetandine û li gor xwestekê nefsa xwe dimeşin. Yanî ti derd û em bêjin ewka wanekê nemaye ji bo dawa wanekê. Êdî derdê wanekê ne dawa wanekê ye. Berê bi dawa xwe re dirazan radibûn. Derdê wa dawa wan bû. Dema ku dirazan digot gelo sibe ez ê çi xizmetê bikim. Ji wan re sekn û hedan tune bû. Îşê wan jî hebû, karê wanekê jî hebû. Lê belê nêrîna meyzandina wan wan îş û karê wanekê ji bo ku di xizmeta dawa Rebbê xwe bi serbestî bikin. Yanî rabin em bêjin înfaqê bikin ji bo dînê Xwedê û ji te re bêjim ew yanî hewceyê kesekî nebin ku da ku xizmeta xwe xweş bikin ji kesekî pera û em bê tiştekî nestênin serbixwe bin lê belê ji bo dawa xwe xizmetê bikin. Bi vî şeklî evan însanê hanekê yanî baz didan xewn û ew xew xeweke hindik ji wan re hebû bi sew bi ro xizmet dikirin. Lê belê îro tu dimeyzênê ji wê wê eşq û ewka xizmetê ti ti eser nemaye. Ti derd nemaye. Derdê derdê me êdî ew neke ji me re ne derd e. Dema ku em dirazin em nabêjin gelo ka dawa me bû çi? He? Tevî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam bêje ew kesê ku şeveqê rabe derdê wî ne Îslam e ew ne ji me ye. Gelo çi bû ji me? Fe eyne tezhebûn? Em bi kur ve diçin? Çima çima îro dawa Xwedê xisûsen li welat û bajarê Îslamê hin bi hin paş ve diçe? Çima îro em bêjin evan evan ewkê ji te re bêjim ne qenc ne baş îstîmala wanekê zêdetir pirtir bûye zarokê mislimana îstîmala tiştê xerab dikin fe eyne tezhebûn? Em bi kur ve diçin? Em kur ve diçin. Yanî dema ku em li halê xwe dimeyîzin em di zehf nava halekî nexweş de ne gelî temaşevanên hêja guhdarên ezîz. Xisûsen xisûsen ewan însanên ku wezîfa wa îşê we neke ku şiyarkirina însana ye dawetçiyê Îslamê ne ku ewan însana ti derd û em bêjin êş wan re nemaye. Ev jî tiştekî zaf balkêş e. Îdî Rebbê Alem bêje ev kîtaba han ev şîret e ji bo temamê însaniyetê. Ne ji bo Erebîstanê, Kurdistanê, Turkistanê ji bo temamê însana. Limen şae minkum en yesteqîm. Ji nav we ji bo kesê ku bixwaze xwe rast û dirust bike ji bo wî ne. Kî kî bixwaze ku xwe rast bike? Kî bixwaze ji vî halê hayî xerab ez ji te re bêjim xilas be, azad be, ji qeyd û bendê zincîrê em bêjin temamê îzma, temamê zalima xilas bibe. Ha ji we re ji te re bêjim çareseriya çareseriya temamê pirsgirêka ev kîtaba hanekê ye, ev Qur'ana hanekê ye ji bo temamê însaniyetê. Ku îro însaniyet, ku îro însaniyet tevek em bêjin gazina dikin ji vî halê xwe. Ne ji halê xwe ne memnûn in. Eger hûn ji halê xwe ne memnûn in, werin Ew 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 sîstema ku ew fikre ku we bixe ji te re bêjim ferayiyê ji te re van van pirsgirêkê we çareser bike ha ev kîtaba hanekê ye Zalikel kitabu la reybe fî ku tê de ti şek û şüphe tune. Ti şek tune ye. Yanî hûn nikarin qusûr û kêmasîkî ji vê kîtaba han re bibîn. Temamê qanûn û nîzamê beşera însan însaniyetê jê re qusûr heye, kêmasî heye. Lê belê ev qanûna Xweda ti qusûr û kêmasî tune ye. Got eva 1400 kusûr sal e, em bêjin temamê neyarê Îslamê dixwazin ku kêmasî û qusûra jê re bibînin, got digel hêz û quwetê xwe temamî. Ji di vê de di vê de em bêjin îstîmal dikin, digel vê jî muwefeq nebûne û nabin jî. Inna nahnu nezzelna zikre we inna lehu lehafizun. Gotî ev zikra han, got vêga me got în huwe illa zikrun lil alemîn. Ev zikra han, ev Qur'ana han ê got nazil kiriye, daxistiye em in. Ê got wê muhafaze bikin, muhafaze bikin jî dîsa em in. Di vir de xusûseke dî jî heye, di vir de ji bo pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî teselliyek heye. Yanî ey Muhammed aleyhîsselam, yanî ti vêga ti ber nekeve. Tê malûm e dema ku ev ayeta han nazil bû, em bêjin jimara Müslümana 35 falan bûn wa zemanê ewil de yanî 35 însan bûn. Yani kesek tune bû, însanê qels bûn, zeîf bûn, ti qeweta wa, hêza wa tune bû û temamê muşrikê Mekkê li wan kom bûbûn, neyar bûn ji wan re. Êdî Rabbê alemê ji pêxemberê xwe re dibêje ey Muhammed aleyhisselam yanî ti ber nekeve. Yani ev ev neke şîreteke, we'zeke, nesiheteke kî dixwaze bere bawer bike? Kî dixwaze bere şê xwe bi destê xwe peyvê Qur'anê were? Ew ê Rabbê alemê vê Qur'ana han ew ê xalib bike bi ser bikeve. Tey dema ku Îbrahîm ala nebîna we aleyhisselam Kabe ava kir li Mekkê, malûm e li erdeke rût û zelût û ji te re bêjim wisa hişk, bê av, bê şînayî. Got ya Rabbî got wê kî were vê dirê? Got ey Îbrahîm tu gazî ke. Tu gazî bike ez ê dilê însana ez ê beror ve ez ê yanî riya dilê wan ekê, riya rûyê wan ekê, bedena wan ekê ez ê bidime wir de. Tu meraq neke. Tu gazî bike. Îbrahîm aleyhisselam gazî kir. Îro ji temamê dinyayê her sal bi milyona însan ew gotina Îbrahîm aleyhisselam ew gaziya wî nekê hê jî tesîra wê heta roja qiyametê hebê însan fewc fewc kom kom diçine bal Kabê ve. Îca Rabbî alem ji pêxemberê xwe re dibêje, dibêje ey Muhammed în huwe îlla zikrun lil alemîn limen şa'a minkum en yesteqîm. Kî dixwaze bere ê ku xwe bixwaze rast û durust bike bere were. Ev Qur'ana han şîret e, we'z e, nesîhet e, kî bixwaze. Yani ji kî re lazim e bere were. Ê ku xwe bixwe nexwaze jî ew ew li xwe tarîtiyê dike. Weke weke em ev teyrê deve dibê deve quşî bi serê xwe dixe binê erdê de li xwe tarîtiyê dike. Însanê ku guh nede vê nakê em bêjin ew ê li xwe tarîtiyê bike. Limen şa'a minkum en yestaqim kî dixwaze bere were. Ve ma teşaûne illa en yeşa Allahu rabbul alemîn. Heta ew Xwedayê ku perwerdekarê alemê ye nexwaze, hûn nikarin bixwazin. Malûm e ev ayeta han yanî haşa ne ku em bêjin Xweda naxwaze ku însan yanî îmanê bînin. Kî bixwaze ew îmanê têne, eger nexwaze naîne. Rast e her tişt destê xwe Xweda de ye, lê belê Xweda haşa tê em bêjine îrada cuz'î û îrada kullî heye. Îrada kullî Rabbê alemê tiştine dixwaze, lê belê xwestina îşekî, neqandina vênekê di destê însana de ye. Haşa Rabbê alemê kesekî îcbar nake li ser qebûlkirina Îslamê. Rabbê alemê la îkrahe fiddîn. La îkrahe fiddîn. Di dîn de zorayî tune ye. Rabbê alemê nabêje îlle tê bawer bike. Ji te re dibêje pêxember şandiye, kitab şandiye. Kî bixwaze ew ê ji te re bêjim yanî kî bixwaze ew ê îmanê bîne, kî bixwaze naîne. Lê belê Rabbê alemê her tişt destî wî nakê de ye. Ew nakê îrada îrade destî wî de ye. Eger ku ew nakê Tiştekî îrade neke, em bêjin wê îradê nede însana, însan nikarin bixwazin. Ew xwestina ku em dixwazin jî Rabbê alemê daye me. Her tişt ê wî nake ye. Lê belê neqandina riya Îslamê, riya Quranê di destê me de ye. Ev qas însanê ku li ser rûyê erdê kafir û zalim û munafiq hene. Rabbê alemê eger ku îcbareke wisa hebûna, Rabbê alemê ew ê pêre pêre wa dabana ezab deyin. Lê belê mêrik me ji tilmîzên haşa sihêfa bi Xwedê dike, pêxember dike, bi Quranê dike û hîn gelek cara we we dîtiye yanî ewan însanê ku Xwedê xezeba xwe li wa ke înşallah ku Quranê şewitên. Kemê Rabbê alemê însan serbest berdaye. Kî çîjan baweriyê dixwaze ji te re bêjim ew ê bike. Lê belê dema ku Rebbê alemê bixwaz însan bixwazin ku ber riya wî ve herin, Rebbê alemê wê rê jî wanekê re hêsan dike. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe û dawiya sûrê tekwîr. Înşallah bi bername me ku di pêş de em ê dest bi sûrekî nû bikin înşallah. Heta bernameyeke dî bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.